Bismillahirrahmanirrahim. Gelî pîreka qîmetê zilamê xwe zanibin. Mezine di vê germê de, germa Temûzê de, tebaxê de û zistana jî li ber seqemê mezine zilamê we di van înşaata de dişixulin. Me dirajina va bista va hesina Mo dirajin de germ bû sincir ya. Dua lapika de lapik ji ber dihelin. Di germa havînî de a hûnê dibînzînin di vê înşaatê de van înşaata va qaliba girê didin van hesina va demira. Sibê heta hêvarî wê bişixulin. Qîmetê zilamê xwe zanibin. Wê bişixulin wê ne ber destê we. Û mecbûr e jî yanî ti minetek mineteke wan mêrê we li we tune yanî mecbûr e. İslam, şerîeta İslamê Allah Teala li wan ferz kiriye nefeqê pîrekê stû mêrê wa de. Sibê heta êvarî wê wiha bişixulin wê ne ber destê we. Û gelî zilama hûn jî qîmetê pîrekê xwe zanibin. Ha niha hûn li vê dirêna hûn ê êvarî hene malê govaya. Xwaringa we hazir e, mala we paqij e. Hûn jî qîmetê pîrekê xwe zanibin. Ew jî li malê îşekî dikin. Ne got betal in. Li ber zarokê we ne, li ber mala we ne. Derîkê we vekiriye. Hûn jî qîmetê pîrekê xwe zanibin û bila pîrek jî qîmetê zilamê xwe zanibin. Demêza Allah Teala wezîfa gol zilam û pîrekê kiriye. Biniya pîrekê qeweta wê ya bedenî hêza wê pê nakeve ku werê sibê heta êvarî di van înşaata de xercê çêkê qalib û demir bikişênê qeweta wê bi wê nakeve. Allah Teala lo manê barê malê xwedîkirina malê nexistiye stû pîrekê de. Ew stûyê zilam de ye. Zilam mecbûr e bişixulê û bênê zarokê xwe re pîreka xwe re. Zilam jî ew şefqeta wî, bênferehiya wî, merhemeta wî li buhara zaroka weke qasî ya dayikê bi qasî ya pîrekê tune ye. Zilam nikare wezîfa malê bike. Yani got bê jin û mêr bila rola hevdû biguherênin, îşê hevdû biguherênin. Pîrek welê di van înşaata de bişixulênê, bişixulê. Zilam jî li ber malê bê, li ber zaroka bê. Ev îş nameşê. Ev îşê înşaatê bi qeweta pîreka çênabê. Ev xanî. Evan xaniya bi qeweta pîreka çênabin. Qeweta zilama wê çêbibê. Wî di pîrek wê rehet werin di va dayra de wê rûnin. Ev zarok jî got ne bi şefqet û merhemet û bênferehiya dayikê bê ew zarokê we jî mezin nabin. Allah Teala di dinyayê de mîzanek daniye divê got bi wê mîzanê ne wê lîstandin. Ve weza'el mîzan ella tetgew fil mîzan. Allah Teala mîzanek daniya di wê mîzanê de tuxyaniyê nekin, hed derbas nekin. Û bêwala bila pîrek werê bişixulê û zilam li ber malê bê çênabê. Niha ev sîstemê layîqê demokrat, vanê komûnîst, sosyalîst pîrekê mecbûr dikin ku sibê heta êvarî bişixulê. Di luqunta de, di kargeha de ji zilamê xerîb re xizmetê bike. Xwarinê çêke ji hezar zilamî re. Ya bila xatûna mala xwe bê, xatûna mêrê xwe bê, dayika zarokê xwe bê, li mala xwe bê, kengî firaxê xwe bişiwê, kengî wadira hildê, kengî deynê, kengî esila we kes ser serê wê nîne. Kes nabêje te çima ev îş te nekiriye. Deydî di van şantiya de, di van înşaata de cana hinek pîrek hene divê muhendiz in. Di nav van zilama de mesela me di vê înşaatê de 1000 heb zilam heye. Di nav va de sê çar heb pîrek hene. Divê muhendiz in. Nizam çi ne. Ya kêr nayê. Pîrek ne ya got kevê nav zilama de. Pîrek ne ya got kevê şantiya de. Pîrek ya got mala xwe bê dayiktiyê bike. Wezîfa pîrekê herî pîroz, muqedes dayiktî ye. Got zaroka mezin bike. Zaroka xwedî bike. Ew nê dibînin. Dilajina va bista. Li ber tavê sincirî. Qewet bên ji were, qewet bên. Belê. Awa dejwara. Belê. Aw nê dibînin li ber tavê ne li ber germê ne. Ev îş wilo bi rehetî nameşî. Belê. A pîreke li mala xwe ne, li ber qilîma xwe ne, li ber hînkayiyê ne û zilam va dira dişixulin. A hûn ê dibînin. Demêzena em ev dever ji ber xwe nehatiye kolan û ev hesin, ev qalib, ev demir ji ber xwe nehatine girêdan, ev malzemeyên înşaatê ji ber xwe çênebûne. Îlla bi destê hostayekê. Rojeke wê heye, pîlaneke wê heye. A mezena ev qasî va mesela înşaat çi ye jê fêm nakim mezena ev kêrî çi tê? Ez bêxê ev şaqûla. Ev şaqûla çi ye? Yani tabî bişuxulêne çawa ye çilo ye ez nizanim. Hemû kes wezîfa xwe meseleka xwe dizanê. Yani. Ha. Mesela maşallah. Nêzîka tonek hesin heştê de deka. Pîrekalê ra jî va hesine na. Şerîeta İslamê Allah Teala xwediyê şerîetê Allah Teala ye. Qanûn û nîzam ji me re şiyandina. Ev kaînat ji ber goya wî ya di kaînatê de dibe ku ew qanûn û nîzama deynê. Hemû tiştek di ciyê wê de daniye. Wezîfa zilam ji hev cuda ye ya pîrekê ji hev cuda ye. Weke niha hûn ê dibînin ev gepça ji bo wî barekî giran hilgirê û va dera qenala bi kolê mezin a vê axa ha. Mezin ev ax kola ye. Temelê vî xanî kola ye bingeha wî û li qemyonê bar kê û bavê jî. Dibê ka ez ê bi vê qemyonê ez ê herma seyahetê gezmaxê. 1000 kîlometre çim. Tu nikarî herî. Wê rê jî xira kê û tu jî tê de bibetilî. Lê ev teksî mezin e teksî ji bo sefera dûr e. Dibe ez ê bi vê teksiyê barê giran ez ê hilgirim çênabî. Teksî ji bo tiştekî ya gepça û dozêr ji bo tiştekî dinê ye. Yanî wezîfa zilam, wezîfa pîrekê jî wî rengî ye. Tiştine hene Allah Teala li tebîetê pîrekê çêkirine ku zilam nikarî, tiştine jî hene li tebîetê zilam in ku pîrek nikarî. Ev qanûnê beşerî vê sîstemê demokrat, komûnîst, sosyalîst, kapîtalîst pîrek mecbûr kirine ku bişixulê, bixebitê. Pîrek ne ya xebatê ye, ne ya şixul e. Pîrek çiqa bê ez ê bişixulim. Weke ku bê ka ev texsiya ha ez ê bara pê hilgirim. Ya ev texsî ne ya bara ye. Biniya pîrekê ne ya ku bişixulê. Ji zilamê xerîb re ji xwe qet û qet çênabe ku bişixulî. Ji zilamê xwe re ji mêrê xwe re bezê xizmetê bikim çê dibê. Lê belê ji patronekî xerîb re, ji însanê xerîb re di înşaata de, di fabrîka de, teyara de, di vir û dera dinê de ji patron re bezê xizmetê bikim kêr nayê. Loma em ê dibînin her roj tacîz çêdibe. Berdan çêdibe, ew pey wî dikeve, ew ya pey wî dikeve. Jina bi mêra pey yekî dî dikeve, mêrika dev jina xwe dixwere, pey pîreka bi mêr dikeve. Yanî denge tê lîstandin. Îslam dibêje zilam mecbûr e bişixulê û bênê. Pîrek çiqas zengîn jî bê ji perê xwe ne li xwe mesref dike û ne li zarokê xwe û ne li mêrê xwe. Zêrê pîrekê, sermaya pîrekê, serweta pîrekê, zengîniya pîrekê, mîrasa pîrekê, bê çi mal û milkê pîrekê heye ji wê rê û zilamê wê mecbûr e bişixulê û bênê teslîmî wê bike ber destê wê. Ji edaleta îslamê xweştir ku daye pîrekê, ji heq û mafê ku îslamê xweştir daye pîrekê kî dî heye? Sîstemê layîq demokrat bê na dibê jin jî mecbûr e bişixulê. Bila bixebitê. Ji zilamê xerîb re eyyamê dibînin çê nabe, îş nameşî. Malbat ji hev dihilweşin. Zarok bêne bê dayik, bêne bê bav. Çê nabe. Her tiştekî di ciyê xwe de. Axiru dawana elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bengawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ye.